Dem baş xwendekarên hêja û delal, hûn çawa ne? Ez bi hêvîm tev di baş bin. Navê min mamoste Nazdar e. Em ê îro dest bi waneke nû bikin. Ji xwe navê waneya me jî kê Roja Zarokên Cîhanî. Sergoteya wana xwe me li ser deb nivîsandî. Ji xwe zarokên hêja û delal û ku em dizanin gelek rojên taybet û diyar li cem me hene. Em van rojên taybet û yê diyar di cîhana xwe de wan pîroz dikin. Ji xwe li vê dê gelek rojên diyar li cem me hene. Li vê dê roja mafê mirovan li cem me heye, roja aştiya cîhanî li cem me heye û roja zarokên cîhanî. Ji xwe gelek rojên diyar li cem me hene, em ê niha kê bi taybet li ser wana xwe roja zarokên cîhanê me biaxivin. Ji xwe li vê dê ka li vê wêneya ha binerin, vê wêneya ha dibînin çawa zarokên derketine çalakiyên cûr bi cûr de ji bo roja zarokên cîhanê derketine ne. Vê zaroka raştine çi? Raştine kaxeza çi ser kaxeza danîne? Her yek daxwaza xwe ser kaxezê daniye. Çima? Ji ber ku ev roj roja zarokê cîhanê ne. Em ê niha kê bi hevdû re Em ê li ser waneya xwe bisekinin û em ê nas bikin waneya me roja zarokê cîhanê çi dibêje li ser çi dipeyivê. Wek ji xwe ku em dizanin li cîhanê de zarokeke bi tenê li vê dê heger ne kêfxweş be ew zarok em dibêjin çi pêşveçûn û pêşketin û vedîtin wê bê wate bê. Tu wateyê nadê me çima? Ji ber ku ew zarok ne kêfxweş e. Wek ku em dizanin zarokên hêja û delal di vê dê pêşeroja civakê bi zarokên bi tendurist û bi mezinkirina wan baş vediguhezîne. Girêdayî em wek dibêjin li vê dê civak bi çi bi girêdayî kî dizanê? Civak bi zarokan bi girêdayî ye. Bi zarokên bi tendurist û yên baş. Ji xwe li vê de di cîhana me de jî kê saya va zarokan jî heye ne? Her zarokek saya wa di cîhanê de heye, xweş dibin û bi pêş dikevin ne? Wek ku em dizanin ji ber vê yekê sedemên her sal di her sal kengî em roja zarokên cîhanê pîroz dikin. Di her sala di cotmeha di cotmehê de duşemê Duşema destpêkê kengî her sal di cotmehê de pêşemba destpêkê em wê rojê diyar dikin, em wê rojê pîroz dikin, em derdikevin çalakiyên cur bi cur de. Ne zarokên hêja û delal ew çi roj e? Ew roja zarokên cîhanê ye. Ji xwe wek roja zarokên cîhanê tê pîrozkirin ew roj. Çima? Ji bo ku di nava zarokên cîhanê de hevaltî, biratî û dostahî bi pêş bikeve. Ne? Li vê dê wextê em dibêjin di vê rojê de gelek çalakiyên cur bi cur li tên darxistin. Mafên zarokan jî li vê dê tên bibîrxistin. Ne? Her zarokek derdikevê kolanê, derdikevê çalakiyan, çi dixwazê, daxwaziya çi dikê, daxwaziya mafê xwe di jiyanê de dikê. Ha ji xwe meyzênin, ha va hûn dibînin li vê dê çawa derketine çalakiyan ev zarok, dawa mafê xwe dikin, dava jiyanê dikin li vê dê. Ev zarok Hemû weke we ne, biçûk in. Li vê dê di çalakiya dê derdikevin. Em ê niha bi hevdû re hin mafan em ê diyar bikin. Ji xwe li vê dê mafê yekê çi dibêje? Dibê her zarok xwedî mafên jiyanê ye. Her zarok xwediyê mafê jiyanê ye. Dibe di jiyana xwe de bijî, li vê dê xwediyê her tiştî ye, her mafî ye. Ji xwe li vê dê xala me ye diwa, li vê dê çi dibêje? Dibe her zarok xwediyê mafê perwerdê ye. Destpêkê em ê deynin li vê dê ser de ya yekem çi dibêje mafê yekem? Dibêje her zaroka xwediyê mafê jiyanê ye. Her zarok Xwediyê mafê jiyanê ye. Em ê herin xala xwe ya duyem berdewam bikin, diyar bikin çi dibêje? Dibê her zarok xwediyê mafên perwerdê ye. Ji xwe em ê bên xala xwe duyem diyar bikin çi dibêje? Dibê her zarok Xwediyê çi ye? Xwediyê mafê perwerdeyê ye. Ji ku her zarok ji mafê wî ye ku bixwînê, binivîsê, tevlî dibistana bibê ne. Kam herin ya sêyem çi dibêjê? Dibê heta 18 saliya xwe wekî zarokekê tê dîtin. Li vê dê zarok dema nû ji dayika xwe çê dibe heta temenekî em navî wî dikin çi? Em dikin zarok. Li vê dê em ê bên diyar bikin xala xwe sêyem. Me got çi dibêje dibê heta 18 saliya xwe 18 saliya xwe weke çi tê dîtin? Weke zarokekî tê dîtin. Tê dîtin. Na li vê de di malbatê de bav û dayikê we çilo dikin? Ne divê zarokên me li ber çavê me çiqa mezin bibin, li ber çavê me biçûk in ne? Wisa ev jî wilo dibêje. Divê heta 18 saliya xwe li vê de em çi wî dibînin? Em weke zarokekî wî dibînin. Li vê de dema ku zarokê me dibin refê şeşa, refê hefta em çi dibêjin wan? Em dê maşallah tu bûyî jin, ne? Yan bisa tu bûyî zilam, xilas, ne? Li vê de ne mamoste şaş e. Li vê de heta temenekî 18 salî ev wek zarokekê tê dîtin. Em nikarin wî temenê mezin de bêjin yan em ê ev zarok zêdî xwe mezin e ne a. Heta 18 salî ev zarok zarok e. Ya çara çi dibêje? Xala me ya çara. Xala me ya çara dibêje her zaroke xwediyê maf go mafên xwe nas bike. Her zarok xwediyê maf Xwediyê maf e ne? Û li vê dê go mafê xwe nas bike. Ji xwe li vê dê her zarokek xwediyê mafekî wî heye. Dibe ew zarok jî kê mafê xwe nas bike di jiyanê de. Ji bo ku zanîbe çawa bi kar bike. Ji xwe li vê dê pêwist e mafên mafên me li mafê me xwedî derkevin ne. Ji bo ku em rengekî azad bijîn. Dema ku em bê maf bin, mafê me nediyarî bin, em ê çi bikin, em nikarin di jiyanê de bijîn. Ji ber vê yekê pêwist e mafên me diyar bin ji bo ku rengekî azad bijîn. Ji xwe li vê dê ev yek ev yekem pêwist e ji xwe pêwistiya yekem e. Li vê dê em çiqas mafên xwe nas bikin wê ji bo wê jî kê çi bê bêkoşin bin. Em ê bêkoşînê bikin. Ji xwe li vê dê ew çiqasî nêzî azadiyê jî bibin Dibe çi? Ji xwe wisa tê gotin, çi tê gotin? Azadî ji zarokê dest pê dike. Azadî ji ku dê dest pê dike? Ji cim we zarokên hêja û delal, ji cim we azadî dest pê dike. Li vê dê xewn û xemgîniyê zarokan jî her tim azad in. Vê dê çi dibêjê? Xewn û xeyalên zarokan her tim azad in. Çima? Ji ber ku di jiyanekê de dijîn, ew jiyan di wê jiyana de ku zarok in, ne mezin in. Ne? Li vê dê me nas kir ku li vê dê roja zarokên cîhanê çi ye, mafê zaroka çi ye, gelek mafê me diyar in, gelek rojê me diyar in. Ji xwe li vê dê me got, xalên me diyar kirin ji bo mafê zarokan. Em dikarin ha dubare kin, em bêjin her zarokek xwediyê mafê jiyanê ye. Zarok hemû xwediyê maf in ku di jiyana me de bijîn. Ya me dû çi digo? Digo her zarokek xwediyê mafê perwerdê ye. Ji mafê zarokan e ku tevlî dibistanê xwe bibin, ji bo ku fêrî xwendinê û nivîsandinê bin weke hevalên xwe. Xale Meyseyem çi dibêje? Dibe heta 18 saliya xwe wek zarokekî tê dîtin. Li vê dê dema me got ji dayika xwe re çêdibe roja yekem ne heta 18 saliya xwe weke zarokekê tê dîtin. Ya çaya çi dibêje? Dibe her zarok xwediyê maf e ne? Got çi? Got mafê xwe jî nas bike. Li vê dê me xala yekem me got her zaroka xwediyê mafê xwe ye ne. Xala me çara çi dibêje? Dibê rast e her zaroka xwediyê mafê xwe ye lê dibe wî mafê xwe jî nas bike. Ji bo ku di jiyanê de bi rengeke azad bijî. Ne zarokên hêja û delal. Xwe me nas kir kîja rojê de kîja rojê de li vê dê roja zarokên cîhanê. Tê pîrozkirin, tê xelatkirin. Me got her sal di cotmehê de duşema destpêkê. Duşema destpêkê ev roj roja zarokên cîhanê ye. Li vê dê di roja zarokên cîhanê de em çi dikin? Em çalakiyên cûr bi cûr li dar dixin. Her zarokek derdikeve daxwaziya çi dike? Daxwaziya mafê xwe di jiyanê de dike. Ji xwe li vê din ha wana me bi dawî bûye tu pirs li ser vê wanê tune ne lê me got azadî ji ku dê dest pê dike? Azadî ji zarokan dest pê dike. Li vê dê waneya me bi dawî bû heta waneyeke din hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.